سلااو ڕۆژ باش هەواڵنەوە چەند نوچەیەک و مامەدەکردنەت خۆزم جۆرە پێشکەش بکەم بە تایبەتی دەربارەی سەرحەدین دەمیرتاشتانە شکری گولمیش ڕۆژنامەگەر نویسکارجی وەفات کرێ ئیرۆ دەرباری وی دەژین نوچەیەکێ کاتیشتی و مامەدەکردن ئەس هەمە بینم سەر ئەکرانێ ئەم مانشێتەمە ئیرۆیە ئەس هەمە وەسە زوو بچیم هەواڵنەوە Tayyip Erdoğan jî di derbarê Selhedîn Demirtaş de di derbarê pêvajoyê de îro di koma partiya xwe de axivî ka em hema behsa wî jî bikin eleecele em pêşkevin. Tayyip Erdoğan çi dibêje? Em gîştine çerxereyekî yanê xaçereyekî. Çerxerê, xaçerê hemî yani em gîştine berdevê du rêya. Ya vê derê de diçin ya vê derê de diçin. Ez danim Erdoğan dixwaze ku derê de biçe. îro tiştekî pir balkêş qewimî. Wextê ku ji axaftina xwe xilas kir derket rojnamegeran jê pirs di derbarê Selhedîn Demirtaş de pir vekirî axivî. Dibêje welatê me welatê edaletê ye. Elbet dadmendî yani yasa çi qirar bidinê edaleta me çi biryar bide em ê li gorî wî tev bigerin. Mühîm e ev axaftina Tayyip Erdoğan jî heqeten balkêş e. Cara yekê me di derbarê Selhedîn Demirtaş de tiştekî wisa pozîtîf difikire. Ev welatê dadweriyê ye, dadwerî divê mijarê de çi bibêje em ê li gorî wî tev bigerin. Yani ev gotin û ji devê Tayyip Erdoğan derkeve vaya bi xwe mucîze ye. Heta niha çi digot? Destûra bingehî nas nakim, edaletê nas nakim, dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê nas nakim, tu tiştekî nas nedikir. Niha êdî çi biye, êdî çawa hatiye ketiye ser vê xetê tiştekî baş e. Çi dibe bila bibe, bila ji bo menfaetê Kurdan be, bila Selhedîn derkeve, Tayyip Erdoğan çi dibêje bila bêje hevalna. Em şan e, em kêfxweşin ku hema sibê du sibê Selhedîn li derve bibînin, em li bendê ku bi hezaran însan biçin pêşwaziya wî û xêrhatinê lê bikin. Bê sebeb neh salê xwe di zîndanê de derbas kir, bê sebeb milletê Kurd wenda kir. Her wexta ku milletê Kurd bê Selhedîn de derbas kir, ev wendahiyekî ye ji têkoşîna Kurdan yan Netîwî. Selhedîn Demirtaş yek ji wan însanên jîr e ku di 30 salên dawiyê de tevgera siyasî ya Kurd ew derxistine holê. Heqeten yek ji kesayetiyê herî giring e ku bi xêra vê têkoşînê derket bû malê millet. Selhedîn Demirtaş yek ji wan kesan e, baş e, qezencekî mühîm e. Lê dewleta Tirkî pêşî li qezencê me girt, ew avet zîndanê salên xwe yê herî giring di zîndanê de derbas kir. Ez hêvî dikim ku zirar negîştibe mejiyê wî, zirar negîştibe zimanê wî, zirar negîştibe mekanîzmaya hişê wî. Wextê ku derkeve di siyaseta aktif de milletê me dixwaze wî bibîne hevalna. Ka em pêşî nûçeya Tayyip Erdoğan pêşkeş bikin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan li ser pêvajoya çareseriyê got em gihîştine xaçareyekê nû. Divê herkes berpirsiyariyê werbigire ser milê xwe û piştgiriyê bide vê pêvajoyê. Serokkomarê Tirkiye, Serokê Giştî AKP Recep Tayyip Erdoğan îro li civîna koma partiya xwe axivî li meclîsê. Erdoğan da axaftina xwe de rexne li CHP girt, piştgirî nedaye tezkereya leşkerî ya li hember Iraq û Sûriyê. Dibêje ew li ewlehiya Tirkiye nafikirin. Nakokiyên di helbesta Tayyip Erdoğan de hûn dibînin jaliyek ve bahsa pêvajoyê dike, divê piştgirî bidin pêvajoyê, jaliyek ve jî bahsa ewlehiya Tirkiye dike. Ev tezkeriye ku Tayyip Erdoğan bahs dike, haziriya operasyonên li hember Kurdan e. Mayîna askerên dewleta Tirkiye yên li Sûriye û li Iraqê ne. Yani Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, mayîna askerên dewleta Tirk li wê derê ye. Tezkere yani lambeya kesk vê dixe ji bo mayîna askeran yan jî ji bo operasyonê muhtemel. Sibê du sibê dewlet biryar bigire operasyonekî pêk bîne, destûr e. Yani tezkereya ku ji meclîsê derbas be, destûrekî ye. Müsaadeyekî ye di destê dewleta Tirkiye de. CHP dibêje na vaya lîstikê ez nayê me lîstika te dengê xwe neda. Em CHP pîroz dikin, pir baş e. Helbesta Serokê Giştî CHP Özgür Özel yê do jî gelekî baş bû, makul bû. Hem ji Selhedîn Demirtaş lêborîn dixwaze, ji ber ku tiliya wan tê de hebû digirtina Selhedîn da û hem jî dibêje baş e bila were berdan. Tayyip Erdoğan hê jî dirûye ew xaçareya ku behs dike heqeten di kesayetiya wî de heye.
Ya madem ki tu pêvajî pêş dixî Tayyip Erdogan, madem tu pêvajî pêş dixî, tu piştgirî didî sedî sed, êdî te hezar carê gotiye veger tuneye ji vê rê. Madem veger tuneye ji vê rê, tu çima çi haziriya çek û sîlah û eskeran dikî? Operasyonan. Tu çima qeleqol ava dikî? Tê wê manê ku Tayyip Erdogan vê pêvajiyê ji bo amedekariyan bikartîne. Baweriya min bi Tayyip Erdogan nayê. Ji ber helwesta wî. Hele bila Selhedîn Demirtaş were berdan, paşê em ê binêrin. Erdogan li ser pêvajoya çareseriyê jî diyar kir ku ew gihîştine qonaxekên nû. Em bê ku guh bidin tehrîkan, bê ku rê bidin hewlên veşartî, eşkere xebatê xwe didomînin. Du hefteyên dawî rûdanên giring çêbûn. Me birêz Buldan, birêz Sancar li kulîya xwe pêşwazî kirin. Me hevdîtineke avaker pêkanî. Me piştrast kir ku em xemên wekî hev û du parvê dikin. Yani xemên me yekin. Tobe be eger xemê we yekin. Em di armanca Tirkiyeyeke bê terör de gihîştine xaçareyeke nû. Dünya xirab dibe eger xemên Kurda û xemên Tayyip Erdogan yek bin. Tu car xemê we nabe yek. Xema Tayyip Erdogan aniha hebûna Kurdan e. Kurd çima hene, çima pergalin, çima sistemekî çêkirine. Xemên endişeyên Tayyip Erdogan temamî Kurd, hebûna Kurdan, destkeftiyên Kurdan e. Xemê Kurda çi ye? Xemê Kurda jî desthilatdariya dewleta Tirkiye ya li ser Kurdistanê ye. Tayyip Erdogan çi dibêje? Lazim e herkes berpirsiyariyê bigire ser xwe. Wekî hevpeymaniya Cumhurê em tiştî ku dikeve ser milê me dikin. Komîsyona Hevgirtin Biratî Demokrasiyê bi civînên xwe wezîfeya xwe, misyona xwe ya damezrandinê bawekî serkeftî bicihîtîne. Em nêrînên cuda dibînin. Dibe ev nêrînên cuda tiştê ku em dibînin giring in. Komîsyonê valahiyekê giring dagirt. Em nexşariya komîsyonê giring dibînin. Bi îzna Xwedê em ê vê pêvajiyê bi serkeftî bi dawî bikin. Ka em binêrin di derheqê Selhedîn Demirtaş de çi dibêje? Recep Tayyip Erdogan di derbarê îhtimala berdana hevserokê berê HDP Selhedîn Demirtaş de got dadwerî di vê mijarê de çi bibêje em ê li gorî wî tevbigerin. Di nava Kurdan de jî yê ku serbestiya Selhedîn Demirtaş naxwazin hene. Ê ku dibehejin hene. Her însanê ku serbestiya Selhedîn naxwaze, ez dibêjim qey bibeheje baştir e. Hêvî dikim were berdan, normal ez nifir li însanan nakim. Normal ez ji însanan hez dikim. Kî dibe bila bibe, heqî wê jiyanê heye. Ama di vê derê de pir însan hene Selhedîn Demirtaş dixwazin di hepsê de be. Li Tirkiye du kes hene ji xwe. Ez navê wan ji we re dibêjim. Dadwerî di vê mijarê de çi bibêje em ê li gorî wî tevbigerin, dibêje Recep Tayyip Erdogan. Piştî civîna Koma Partiya xwe ya li Parlamentoya Tirkiye bersiv da pirsên rojnamegeran di derbarê rojevê de axifî Erdogan li ser pirsa di derbarê berdana Demirtaş de piştî biryara dawî veya nahêle ez baxifim. Ez cümle xwe tekrar bikim hevanan. Recep Tayyip Erdogan di derbarê îhtimala berdana hevserokê berê HDP Selhedîn Demirtaş de got dadwerî di vê mijarê de çi bibêje em ê li gorî wî tevbigerin. Erê yani viya jî li gotina xwe zêde dike. Ev welatê dadweriyê ye. Dadwerî çi bibêje em ê li gorî wî tevbigerin. Ama veya Tayyip Erdogan dîsa jî di rû tevdigere. Baweriya min bi gotinê wî nayê. Hema bila wisa be ji bo xatirê Selhedîn Demirtaş ez îro qarişê Erdogan nabim. Çi gotiye em sergotina wî bimînin bila wisa be, bila mîna wî be. Du kes hene, du partî hene li dijî berdana Selhedîn Demirtaş derdikevin. Yek Zekeriya Yapıcıoğlu serokê Hüdaparê ye. Yê din jî ez ji we re bêjim
Seroki partiyekî netewperest Partiya Zaferê ew jî Ümit Özdağ e. Her du jî berdana Selhedîn Demirtaş naxwazin. Her du jî dişibin hevûdû. Ya rastî ez hinekî mat mam ji ber Serokê Hüdaparê çima pêwîstî dît di derheqê Selhedîn Demirtaş de bibêje ez naxwazim serbest be. Em binerin nûçe çawa ye. Serokê Giştî yê Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu got di nava civakê de kesên ku daxwaza berdana Selhedîn Demirtaş dikin hene li eger ew were berdan wê hesta edaletê ya beşekî mezin ya civakê zirarê bibîne. Wa çi tespîtekî mühim. Yani hestê edaletê ê beşekî mezin ê civakê wê zirarê bibîne. Yani neheqiye serbestiya wî. Zekeriya Yapıcıoğlu wekî bersiva pirsa berdana muhtemel ya Selhedîn Demirtaş wê çi hestî li cem we çêbike wisa bersiv da. Vê dawiyê Serokê Komîsyonê Birêz Kurtulmuş hat Amedê ziyaret kiribû. Ez jî wê demê çûm pêra geriyam. Gelek hevalê me yê parlamenter jî endamê komîsyonê jî hebûn di nava me de em çûn ji xwe rûniştin. Filan bêvan roja îniyê bû em çûn Amedê me nimêja xwe kir behsa detaya jî dike. Piştî nimêja îniyê em li ber mizgefta mezin hatin rûniştin. Li wê derê yekî ji welatiyan rabû got ya ji bo pêvajo baweyekî erînî bimeşe ji bo ku baweriya gel bi vê pêvajoyê hebe divê Selhedîn Demirtaş were berdan. Erê çi maqûl e. Lê divê di nava civakê de yekî din rabû got baş e Selhedîn Demirtaş were berdan wê Yasîn Börû çi bibe. Tamam. Çi eleqa Yasîn Börû bi Demirtaşê ye? Zekeriya Yapıcıoğlu dibêje di nava civakê de kesên ku daxwaza berdana Selhedîn Demirtaş dikin hene lê eger were berdan piştî bûyerên bi eş wê beşek hebe hesta wan ya edaletê wê baweyekî zirarê bibîne. Yani Yapıcıoğlu pir zêkî pir baqil e. Selhedîn dibe neyê berdan di hepsê de be ji bo vîjdana xelkê rehet be bibêjin Selhedîn Demirtaş zarokê me daye kuştin bila di hepsê de be. Ya hûn çawa însanin ya? Hakikaten binêrin ez xwe weke însanekî xwedî tolerans dibînim. Kîjan partî, kîjan kesayetî dibe bila bibe di nava Kurdan de ez dixwazim cî bidim a xeftinê wan, pestê wan bidim, bila hebûna wan hebe, bila pir reng û pir deng hebe. Heta carekî min pêşniyaz kir ku dem partî bila Hüdaparê pêşwazî bike, li hev werin. Çima bi Dewlet Bahçelî re li hev tên, çima bi Hüdaparê re li hev ne? Ew jî dibe. Lê a balkêş ew e Dewlet Bahçelî dibêje Selhedîn bila were berdan. Serokê İYİ Partî dibêje edalet çawa biryar bide bila wisa be. Wî jî îro derket. Yani ew ê ku tim êrişê Kurdan dike ye navê nizanim çi ye. Dewrîşoğlu ye nizam çi oğlu ye. Navekî wê pir ecêb heye. Mirov çawa wî navê li zarokê xwe dike ya. Ecêb însan. Navekî erebî ew ê dirêj e. Serokê İYİ Partî ya Dervişoğlu mesela ew jî dibêje. Tamam. Dadwerî çi biryar bide em ê li gorî wî em ê hürmet bigirin jê re. Heta divê bila were berdan. Yani nabe ku tesîra siyasetê li ser dadweriyê li ser edaletê hebe. İja ev Yapıcıoğlu'yê me qaşo awqat e. Qaşo awqat e. Çûye hukuk xwendiye ha. İja hatiye tiştê wisa dibêje ya rast milletê me eger piştgirî bide vê partiyê ez ji wan acizim. Ez naxwazim însanê me piştgirî bidin vê mentalîtê. İnsanê ku serbestiya Selhedîn Demirtaş nexwaze piştgirî nedinê hevan na. Kî dibe bila bibe. Bavê we be jî piştgirî nedinê. Selhedîn Demirtaş ji bilî faydeya wî tu zirarekî wî negîştiye milletê Kurd. û mağdur e. Neh salê wî hat xwarin. Ka di derbarê vê mijarê de kesekî din daxife hevanno. Welhasıl Zekeriya Yapıcıoğlu ji bo xatirê pêvajoyê ji bo xatirê Kurdbûna te ji te re tiştekî nabêjim. Wî rojê min ji qorûciya re jî tiştekî got. Ez êrişî wan jî nakim. Min gotiye ez rica dikim ji hemî qorûciyan çek û silahê xwe teslîmê dewletê bikin yan jî bavê jin çopê bişewtînin û biçin lêborîn bixwazin ji milletê Kurd vê meselê qepat bikin. Serokê Hüdaparê jî bi aynî awayî Zekeriya Yapıcıoğlu
gerek ji Selahedîn Demirtaş ji milletê Kurd lêborîn bixwaze bila siyaseta xwe bidomîne. Tiştê maqûl dibêjim. Bila di siyasetê de be, bila partiyê wî hebe, bila Hüdapar be, bila partiya Xwedê be û ya partiya Xwedê çawa mirov dibe partiya Xwedê ya. Heqaret li Xwedê dikin yani. Pêdiviya Xwedê heye partiyekî çêbike li vê dunyayê. Dünya nake tozekî li ber vê kaînatê ya. İş û karê Xwedê tune tê bi te û bi mirovê te û bi wî hişmendiya te re eleqedar dibe. Te û Xwedê nizane û hene tune ne. Partiya Xwedê, Hüdapar yani Hizbullah. Hizba Xwedê yani. Tiştên ji xwe mezintir dikim wan însanana. Her însanê ku derkeve li ser navê Xwedê biaxive û xwe weke ew ê berpirsyarê Xwedê nîşan bide, goh nedin wan. Heta deriyê xwe ji wan re venekin. Xwedê kesî weke berpirsyar naşîne. Berhema herî mezin ya Xwedê li ser vê rûyê erdê hebûna însan e. Her însan. û Xwedê dikare xîtabê we bike hevanda. Eger Xwedê hûn afiran dibin, muheqeq perçeyekî xwe di we de hîştiye ji bo ku bikaribe bi we re bikeve diyalogê. Diyaloga Xwedê rasterast bi we re heye, hûn dikarin dîrek xwe bigînin Xwedê. Îjab nake Zekeriya û Mekeriya û Hüdapar û Müdapar û Hizbullah û nizam çik wana hemî fasafî sone, hemiye bavêjin çöpê. Dîrek bi Xwedê re bikevin têkiliye. Ji ber ku hûn berhema Xwedê ne. Ya jî berhemê Xwedê ne. Baş e? Yani hûn eserê Xwedê ne. Xwedê bi we re dikare bikeve têkiliyê. Wî aliyê xwe hûn dikarin biparêzin. Navbenkar îcab nake di meseleya Xwedê de. Ez wisa difikirim, ez navbenkara nas nakim. Navbera însan û Xwedê de navbenkara nas nakim. Heta gunehê jî. Guneh e ku însan bi Xwedê re nekeve diyalogê û navbenkara di ser navbenkara re. Wezîrê Dadê jî di derheqê Selahedîn Demirtaş de tiştê pir xweş dibêje. Ez hema wî jî bînim ser ekranê. Wezîrê Dadê yê Tirkiye Yilmaz Tunç cara yekem li ser misogerbûna biryara binpêkirina mafan ya Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ya di derbarê Selahedîn Demirtaş de axiviye. Tunç diyar kir eger biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê bigihê dayreya 22 ya ceza ya Dadgeha Edliyê ya Herêma Enqerê yan jî aliyên eleqedar eger serêlêdanê bikin wê dadgeh nirxandinekê bike. Yani qasê ku em tê digihêjin biryara dawî ew îtiraza dewleta Tirkiye hatiye redkirin ya kaxizekî heye ew kaxiz divê were berdestê dadgeha Edliyê ya Herêma Enqerê. Ew kaxiz heta ku neyê wezîrê edaletê nikare xwe îfade bike. Divê were paşê ew ê dadgeh binirxîne. Yan jî divê parêzerê wî serêlêdan bikin. Ancak wê demê mümkün e ku merû bikaribe tiştekî bibêje. Wezîr Tunç beriya civîna koma AKP ji rojnamevanan re axivî di derbarê biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê de daxuyaniyekê daye dibêje biryar ji vî aliyê ve misoger bû. Yani biryar êdî ketiye garantiyê tu heqê îtirazê Tirkiye tune ye. Tunç got divê em li benda pêvajoya nirxandinê ya dadgehê bimînin û biryareke ku li dadgeha 22 ya cezayê giran ya Enqerê hatibû dayîn hebû di derbarê doza Kobaniyê de ku ji sala 2019 ve girtîbûna wî didome yani dibe biryarekî heye anha hê jî didome ji sala 2019 ve pêvajoya îstinafê heye berdewam dike di serêlîdana ji bo dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê de ya ku tekildarê mafên ewlehiyê şertên girtinê biryara binpêkirinê hatiye dayîn rast e ji Ewropayê yani hatiye dayîn ew biryar daxwaza ku li dayreya mezin were dîtin nehat qebûlkirin. Tamam. Yani dibêje daxwaza me nehate qebûlkirin. Biryar ji vî aliyê ve misoger bû. Yani biryara serbestiya Selahedîn Demirtaş bû garantî. Niha ev biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê eger dibe bigêje berdestê me, bigêje berdestê dayreya 22 ya dadgeha Edliyê ya Enqerê û di ser de jî aliyên peywendîdar eger serêlêdanê bikin wê dadgeh nirxandinê bike.
yani bibêje erê rast e em li gorî biryara dadgeha Mafîmrovaniya Ewropayê tevdigerin û Selhedîn Demirtaş serbest berdidin yan jî tiştekî berûvaj. Divê em li benda pêvajoya nirxandinê ya dadgehê bimînin. Dadgeh biryar dide. Kengê biryar dide em tam nizanin. Zekeriya Yapıcıoğlu serokê Hüdaparê, serokê Partiya Zaferê Ümit Özdağ yek ji wan Kurd e, yek ji wan Tirk e. Di vê derê de carekî din em tê digihêjin ku Kurdbûn, Tirkbûn ne mühîm e. Tu ji kîjan aidiyetî ne mühîm e. Mantık mühîm e. Ji bo min her du jî xwedî aynî mantıqî ne. Her du jî zirarê didin civakan. Ez dibêjim cî wan zindan e. Cî wan ciyê Selhedîn Demirtaş e. Ciyê Selhedîn Demirtaşî anha cî wan e. Çünkü Selhedîn Demirtaş pirrengî, pirdengî dixwaze. Gul û çîçek belav dike di nava civakan de. Bi devkeniya xwe, bi aliyê xwe hunerî, bi nivîskariya xwe, şahiyê belav dike di nava ruhê însanan de. Her insanê ku Selhedîn Demirtaş godar bike îqna dibe. Tirsa Tayyip Erdoğan ew bû. Ev Yapıcıoğlu'yê me jî ji vê ditirse. Selhedîn Demirtaş wextê li derve be, bi axaftinên xwe yên çeker, yên maqûl dikare hemî însanê ku dengê xwe didin Hüdaparê bigire cem xwe. Selhedîn Demirtaş ew karakter heye li cem wî. Vala ji wî tirsin. Zafer jî ji wî tirse. Herkes ji wî tirse. Çünkü hêza wî heye. Hevalên me ê ku Selhedîn Demirtaş rexne dikin. Ê ku dibêjin nivîsa wî a beriya hefteyekî weke zarokê îlko xulê bû. Cahilane bû. Nizane xwe îfade bike. Dibe bizanibin ku Selhedîn Demirtaş bi qasê hêjmara porê serê we axaftin kiriye di televizyonên Tirkiye de her kesî mat kiriye. Yani rojnamegerên salan mat kiriye. Bi çi? Bi zîrekiya xwe, bi teoriyên xwe, bi awayê axaftina xwe, xîtabeta xwe. Zane. û partiya xwe HDP gihand heta sedî 13.7 hûn bibêjin sedî 14. Ew jî di wan hilbijartinê neadîlane de. Vana hemî ked û xebata însanan dibê merov bibîne bişêkirîne. Vana tiştê mühîm in. Yani ji ber vê ez piştgirî didim Selhedîn Demirtaş. Ez dixwazim hezkirina xwe beyan bikim ji bo ku bibe numûne hûn hemî hezkirina xwe nîşan bidin ji bo Selhedîn Demirtaş. Enerjiya wî, sînerjiya wî mühîm e. Her axaftina ku dike hevano carnan eger tiştekî nelgor dilê we be, mesela madem paşnavê me Türkiye falan, hemî bidin ji bo xatirê pêvajoyê. Hin hevalên me ê ku Selhedîn Demirtaş rexne dikin, wisa qurnazin, qaşo newêrin pêvajoya rexne bikin, radibin wî aliyê xwe di Selhedîn de didin der, Selhedîn rexne dikin. Madem tu axwasa wêrekî, tu axwasa gotinê Selhedîn Demirtaş rexne dikî, ê di derbarê yani qaşo bi nermbûnê sûjbar dike, ê bi çi pêvajoya rexnekê madem wisa ye? Ha, tu ji ber tirsa xwe, tu pêvajoyê mîna ku destek dikî xwe nîşan didî, ama Selhedîn Demirtaş rexne dikî. Wa em fex dikin heval. Em fex dikin. Ji bo wî van qurnaziyê xwe bêhilin ji bo rojekî din, ji bo sebebekî din. Ême ne wisa ye? Ême ez heqeten ji dil piştgirî didim vê pêvajoyê. Binêrin. Ême hûn dibînin vê derê tu tirsekî min ji tu derekî tune ye. 30 sal e nava vê mesela Kurd û Kurdistanê de me, tevgera siyasî re heta niha meşiya me, hê jî dimeşim. Ez sedî sed piştgirî didim vê pêvajoyê, piştgirî didim tekoşîna bê çek û sîlah. Beriya pêvajoyê jî fikrê min wisa bû, ji ber ku ez antimîlîtarîst im. Berê de ez antimîlîtarîst im. Hemî hevalên min ê ku di televizyonê de me re xebitîne hemî min nas dikin ku ez însanekî antimîlîtarîst im. Tam di dema şerê herî germ de jî me gotiye ez nûçeyên şer bê dilê xwe pêşkêş dikim. Aniha ew însanê ku weke aştîxwaz xwe nîşan didin, ew wejweja wan bû, şer, pevçûn, awsa lê dixin, awsa
من وک اتیک من نوچه به وی شکلی پیشکش ندکر هر انسانی که دشار دمر من ریز و حرمت نشان داده هر دو آلیانجی یعنی انسان دمره هر فعالیت که دبه سبب کشتن انسانان از لدیج بوم از لدیج ایدام مش سال نودی وروا وانا آلیه منن جبر وی که د پیواژوی ده انسان وکی من دوی پیواژوی ده وقتی پیش نیازه کی وره کو ببیجه ام چکو سلاحی خبر دادن ام دخوازم برین آشتیانه به مذاکره به دیالوگ به دیپلماسی ام دخوازم بگی هیجن هدف خواه بو من تشتک پیروزه از دبیجم اری سوپر حتی داوی پشکرین دمه و دریده تشتک هی تجار انکارم تاویزان بدم tabii hûnê bêjin ma fikra te çima qasa mühîm e tu pêşkêşvanekî ez jî fikrê xwe dibêjim hevanda fikrê xwe dibêjim ez jî dibêjim tişta ku ez jê tavî zanadim heqê netewî ê milletê Kurd e milletê Kurd netew e bi qasî milletê Tirk netew e bi qasî Ereban netew e bi qasî Ermeniyan cihûyan netew e ne kêm ne zêde em tu tiştekî ji milletekî din zêdetir naxwazin ê xelkê çi be ê me jî ew e pir hêsan e yek milletekî rêvebirên milletekî werin ji me re bibêjin hûn di binya me re ne hûn ji me kêmtir in em serdest in em çi biryar bidin hûn ê li gorî wî hereket bikin ez dibêjim na em red dikin em ê tekoşîna xwe bidomînin heta ku wekhevî çê bibe ha mejiyê we mekanîzmaya hişê we destûr nade ku em wekev bin em ji hev cuda dibin cudabûn jî bi qasî yeketiyê mafê me ye di vê derê de tiştekî heye dixwazim zelal be çawa ku mafê me heye em bi îrada xwe bi riza dilê xwe bibin yek divê heqê me hebe ku em cuda bibin wextê ku heqê me hebe nayê wê manê ku em cuda dibin nayê wê manê ku sivê dûsve Kurdistan ava dibe ez dibêjim bila heqê me hebe ama em heqê xwe bikartînin bikar nayînin ji me re bihêlin eger muhatabê me raqîbê me însanên medenî bin rêvebirên maqûl bin em bi xwe dixwazin bi wan re bibin yek ama wextê nemaqûl bin wextê qatîl bin wextê êrişkar bin tecewûzkar bin ya ez çima bi wan re bibim yek ma derdê min tune divê emrê xwe êkin de ez rabim tecewûzkaran kedî bikim nikarim ji hemdê min dere yani hêz û quweta min tunê ez bikaribim nexweşên psikolojîk tecewûzkaran kedî bikim mecbûriyeteke min jî tune ye cehnema wan kiriye ew li mala xwe em li mala xwe em vê jî dikarin bibêjin tiştek ku ji we re dixwazim bêjim ez nabêjim em bikin ez dibêjim bila heqê me hebe heqê xwe bigirin ama bikartînin nayînin ew zanin wextê ku medenî bin weke Norwecê Swêdê bin weke Swîsre bin qet ne mesele ye em bi hev re bin ez îro pir serbilind ku hemalatiye Swîsre me ez razî me ji welatê xwe Swîsre çima ez zimanê xwe li vê derê Swîsre hîn bûm min dibistana mekteb dibistana Kurdî li Swîsre vekir destûr dan min rêj min re vekirin ji cîwaniya xwe ve hatime heta vê emrê Swîsre ez xwedî kirime ez mezin kirime min çi xwestiye negotine na mekteb gotiye erê min gotiye komelevek min gotiye erê hemî sazî û rêxistinê me ji lîsteya terorê derxistine çima spas nekim çima bi serbilind nevim mesela ez dixwazim Tirkiye jî wisa be ku ez bikaribim bi Tirkiye jî serbilind bim aniha ez bi Tirkiye serbilind ninim ez aniha şerm dikim ku li nasnameyekê min a Tirkiye heye mesela eger biguherin ne mesele ji bo Kurdan jî aynî ye yani aidiyeta min Kurd e ama eger Kurd mirovên nemaqûl bin pergalekî xirab çê bikin dixwazim îstîfa bikim ji Kurdiyetê qet ne mesele mantalite mühim e yani Zekeriya Yapıcıoğlu eger Serokwezîrê Kurdistanê be ez nayêm wê Kurdistanê ez ê red bikim ez ê ji hemalatîbûna Kurdistanê derkevim naxwazim wê mantalîtê ez naxwazim ciyê medeniyet lê ez çima biçim bimî xwedî mêjiyekî kevnare kevneperest çi dibêjim bêjin niha li Bakurê Kurdistanê
با دست عسکرین دولت ترکیه نه مثلا خوش گلک لپیشه ماده این هشبر گلکی تیب کرانین دنا و گنج me جوانه مده مرو چه و پیشی لی بگیره رو رباس چنه اف کوملین کو نو هاتن آواکر باکوری کردستان جبو تکوشینا لهمبر وان فعالیتن دروی اخلاق اف کوملی ما چه واد کارن فعالیت خواب ماشین وانا همه هم کار نقاش بکن یعنی دولت ترکیه دخوازه چی بکه یلو ام دکارن چه و پیشی لی بگیرن جی استخدام تو نبه فابریقه نین آواکرن زاروکی ما گنجی ما اگر نکاربن به خدانا عنیا خواه کدا خواه قزنش بکن مرو چه واد کاره پیشی لوان مسئله ها بگیره جوانی کو نخبته وی هر تشکی دو میکه قیزه کی گنج وقتی کو نکاره به اداره خواه بکه به دیپلومه خواه به کدا خواه وی چی بکه چه بجی و دمی پر زو مساعد تبه جبو بکه و ریکی خراب زو مساعد تبه اما هرن دولتی که وکی آلمانیا هوانو قیزه کی گنج یعنی کوره کی گنج مکتب خواه خلاص کرده مکتب وی چی دبه بلا مسلک به بلا اکادمیک به به دیپلمه خود دکاره اداره خواه بکه معاشه که تام دکاره بگیره معاشه خواه گرد دکاره کریا مالا خواه بده دکاره خبره ببه 3-4 هزار euro پره دیگره تیر که پریوی تو نبیجی کاریوی تو نبیجی دولت آلی کاری دده یعنی ایدویا وی گنجی تو نه که هر برین جدا برین به اخلاق پره قزنش بکه احتیاج تو نه چونکه دولت هیا دجبر وید بیجن سوسیال دولت جواکی İjal Türkiye eftune yani emketine nava meselenin siyasi tamam ama meselenin siyasi vedetir hıntuş tane. Ya genceme zarokime jdes çun. Be ahlaki serverde be le velatime. Letaha beyadır ya ceremana li gundewarê Şamê. Kesekî zêr difroşe, zêrfiroş hat kuştin. Perê wî tev hatin dizîn. Şima nûçeyekî wisa em pêşkêş dikin, em nîşanê we didin ku ewlekarî tunê li Şamê. Ev hikûmeta demkî naxebite. Nûçegihanê Anhayê ragihand ku li taxa Elbeyadir li Ceremana li gundewarê Şamê kesên çekdar zêrkerê bi navê İlyas Elbaba Ebu Josef kuştinê perê wî jî dizîne. Ev suç di nava şeniyan de bû sebeba nerazîbûnekî mezin li deverên din ên dibin kontrola hikûmeta Vêguhêziya Sûriyê kiryarên tundî kuştin tevliheviya ewlehiyê zêde bûne. Li Qamişlo jî hevalno sê bazirganên narkotîkê hatin girtin. Di van demên da wî de operasyonên bi vî şeklî gelekî zêde dibin li Herêma Xweser. Hêzên ewlekariya hundirîn ragihand ku yekîneyên wan li bajarê Qamişloyê sê bikarhênerên û bazirganên narkotîkê girtine. Ev jî bila nûçeyekî bi vî awayî be. Operasyon didûmin. Ev jî bûyerên felaketê xwezayî ne. Li Filîpînê ji ber bagera kalmaek cî zêdeyî 9 kesan jiyana xwe ji dest da. Li gorî çavkaniyê fermî tenê li herêma Cebû cenazeyê 35 kesan hate dîtin. Li herêmê hejmara miriyan gihîştiye 76. Li herêmên din yên welêt jî herî kêm 17 kesan jiyana xwe ji dest da. Bi giştî hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane yan jî wendan e 93 ye. Nêçîrvan Barzanî Reşat Mîran pîroz kir. Reşat Mîran hûn ê bibêjin kî ye? Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî Profesör Doktor Reşat Mîranî ku xelata Puşkin wergirtibû ji destê Putin wergirtibû ew pîroz kir. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin di merasimeke taybet ya la Kremlînê de madalyaya Puşkin da zana keseyetî navdariyê Kurd Profesör Reşat Mîran. Reşat Mîran bû yekem Kurd ku ev xelat stend. Di gotara xwe de jî ji Serokê Rûsyayê xwest ku zêdetir alîkariya Kurdan bike. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî peyamekî pîrozbahiyê belav kir. Têda got em Profesör Doktor Reşat Mîran bi germî pîroz dikin ji bo wergirtina xelata dewleta Rûsya ya Puşkin ku doh di merasimekî taybet de di bîranîna roja Yekîtiya Netewî ya Rûsyayê de li koşka Kremlînê ji aliyê Serokê Rûsyayê Birêz Vladimir Putin ve hate bexşîn.
eri. İja Profesör Reşat Miran sporê civaknasiyê ye, rolekî wî berbiçav di tevgera siyasî ya Kurd de heye, di gotara xwe de amaje bi peywendiyên dûr û dirêj ên Kurdistan û Rûsyayê kir, wekî etnografekî her tim piştgirî daye û alîkar bûye. Erê. Axaftina wî çi ye? Mîran di axaftina xwe de çi dibêje? Cenabê Serok Rêzdan Vladimir Putin. Ez pir şamek û îro divê civîna bê hempa de beşdarim. Ez pir kêfxweş im ku min ev xelata we ya taybet wergirt. Ez pê serbilind im ku hewldan û keda min wekî zanyarekî etnograf li Federasyona Rûsyayê bilind hatiye nirxandin. Di navbera Kurdistan û Federasyona Rûsyayê de peywendiyên dûr û dirêj û qeyîm hene. Min ji aliyê xwe ve her tim piştgirî daye van peywendiyan ji bo xurtkirina dostaniya her du aliyan jî xebitî me. Mesele bi vî şeklî ye. Hevano min tiştekî ez ji we re pêşkêş bikim. Evaya Şükrü Gülmüş hûn nas dikin. Şükrü Gülmüş ev rojnamegerê me ye aniha hûn dibînin li ser ekranê. Heqeten jiyana wî balkêş e. Rojnameger, nivîskar, rêveberê berê ê PKK, rêveberê berê ê Partiya Karkerê Kurdistanê ya Şükrü Gülmüş li Almanyayê koça dawî kir. Şükrü Gülmüş di sala 1954 de li Êlihê dayîk bûye. Sala 1974 di dema xwendina xwe ya li dibistana mamostiyan ya Kırşehirê de bi bandora Komel Rizgarî tekilî çêkir. Yani bi derdora wan re tekilî danî. Gülmüş paşê di pêvajoya damezrandina Partiya Karkerê Kurdistanê de cih girtiye. Yani di avabûna PKK de cih girtiye Şükrü Gülmüş. Di darbeya 1980 de bi hinceta endametiya PKK hat girtin. Li zindana Amedê maye rastî işkenceyên gelekî giran hatiye. Piştî ku 11 salan li girtîgeha Amedê ma di dawiya sala 1992 de hat berdan. Wextê ji girtîgehê derket çû kampa meşhûr ya Bekayê li wê derê li Sûriyê. Ew kamp di destê Partiya Karkerê Kurdistanê de bû. Abdullah Öcalan li wê derê bû. Paşê di sala 1992 de li Tirkiye li gel komek rewşenbîran rojnameya Özgür Gündemê damezrand. Demekî müdürtiya giştî ya rojnamegeriya Özgür Gündemê kir. Şükrü Gülmüş piştî zêdebûna zextên li ser rojnamê, piştî wî bombebarana mezin al ser rojnamê, mecbûr ma derkeve Ewropayê. Li Ewropayê di sala 1996 de hemû tekiliyên xwe bi PKK re qut kir. Malperekî derxist bi navê Nasname, malperekî li ser înternetê ava kir. Li malperê nivîsên ku Abdullah Öcalan gotar nivîsên ku PKK reş dikin, rexne dikin nivîsand. Ji aliyê rêxistinê ve xayîn hate îlan kirin. Gülmüş xwediyê gelek gotar û nivîsan e. Romanekî wî heye bi navê Tirsa min wekî siya min e. Korkum gölgem gibi. Gülmüş ji ber dema dirêj a di girtîgehê de ji ber pirsgirêkên tenduristiyê yên piştî wê girtina xwe demek li nexweşxaneyê hate tedavî kirin. Ji kezebê birîndar bû ew. Şükrü Gülmüş herî dawî piştî nexla kezebê li nexweşxaneyê bû. Şeva borî li Almanyayê li nexweşxaneya ku lê de hate derman kirin koça dawî kir. Li gorî agahiyên ku hatine wergirtin, cenazeyê Gülmüş wê bişînin Amedê. Ew ê derbasî Batmanê bikin. Şükrü Gülmüş wê li Batmanê were defin kirin. Cî ku jê hatiye dünyayê, cî ku lê hatiye dünyayê. Wallahî em çi bêjin? Pêvajoyekî dûr û dirêj. Yani xêr ji xortaniya xwe nedîtiye, hatiye girtin, îşkence, zor û tade, beka û tê. Ew rêxistina ku bi xwe di avakirina wî de cih girtiye, di avabûna wî de cih girtiye. Paşê li dij derdikeve. Îja meseleyên tu xayînî, tu ji nejmeyî, virda wê da Şükrü Gülmüş xêr ji xwe nedît. Xêr ji Kurdan jî nedît. Mala wî ava çi ji destî wî hatiye kiriye hevano. Em wisa bihêlin, em jî bibêjin Xwedê rehma xwe lê ke. Em hêvî dikin ku qedera rojnamegerê me, rewşenbîrê me wisa nebe.
her insanekî çi fayda wî çê bû beş bû milletê Kurd divê em bişêkirînin. Erê wallah. Lê tiştek heye ya di malperê me de hûnûçeyên di derbarê Selhedîn Demirtaş de nabînin. Di malperê me de, di ajansê me de mirina Şükrü Gülmüş hûn nabînin. Mesela ez dixwazim bibînim. İnsanekî mir dimire ya dijminî, kîn, nefret divê bi dawî bibe. Yani ev çi kîn û nefretê însan li hemberî hebû ya. İnsanekî ji ber fikrê xwe çawa dikare xayîn were îlan kirin. Mesela ez ji we re bêjim hevanda. İnsanekî hûn bi hev re tevgerekî ava dikin, partiyekî ava dikin. Eger zerar nedabe be, eger fikrî wî cuda be, ji te qetiya be qete, pir normal e. Wana hereketên medenî ne. İnsanekî wextê ku ji te qetiya be, derbasî aliyî dijmin bû be, giliyê te kiribe, şikayet kiribe, ajanî mixbirî kiribe, erê, ew dibe stûjdar, ew dibe xayîn. İnsanekî mixbirî neke, giliyê te neke, nebe sebebê mirina heval û hogirên te, tu çima xayîn îlan dikî? Sirf fikrî wî cuda ye. Ji ber vê divê meriv hinek nerm be, nerm be. Xatirê we hevanda mê îmkan nedît ez mesajê we îro bixwînim, bersiv bidim. Êvarê hûn van pirsê xwe çi heye çi tune hemî ji Behîce Ferîdê Demîr bipirsin. Baş e? Ez hêvî dikim li gor dilê we be. Xatirê we silav rêz.